Ez xwendekara bi navê Şara Ebdo me, xwendekara Zanîngeha Kobaniyê, beşê ziman û wêjeya Kurdî dixwînim sala sêyemîn. Bi xwe min jî weke xwendekar gelek pirtûk ji pirtûkxaneya zanîngehê xwendin û ya herî zêde bala min kişandî pirtûka Sînor e. Min xwest ez wê pirtûkê bi we re parve bikim ka çi mebest tê de heye, çi hizir tê de heye û mebesta nivîskar jî çi ye, ka ta roja me îro em bê sûdê dike yan na. Pirtûka min hilbijartî ya Sînor e. Nivîskarê xwe Menaf Osman e. Menaf Osman nivîskar û em bêjin helbestvanekî Kurd yê ku ji Hesekeyê dayik bûye sala 1964an de. Menaf Osman em bê kesekî zêde siyasetê xeber dida. Ji ber wê jî pir caran em bêjin hatiye girtin ji aliyê rejîmê ve. Wî gelek pirtûkê xwe nivîsandiye û di her pirtûkeke wî de Mebestê xwe jî siyaset û yekbûna Kurdan e. Bi xwe ev roman ji 249 rûpelan pêk tê. Gelek bûyer tê de hene di vir de. Em dibînin ku karakterê xwe ku role herî zêde di destpêka romanê de ta dawiyê dilîzin çar in, Evdal, Mêrza, Mizgîn û Leyla ne. Va pirtûka em bêjin naverokê xwe çi ye? Naverokê xwe ku çar heval in. Ji aliyê Rojava bajarê Qamişlokê derbasî Bakurî Kurdistanê bibine bajarê Nisêbînê. Ji ber ku werkê li aliyê Bakur hinek pirsgirêk hebûn, hinek şer hebûn. Wek em dizanin ku ta roja me ye îro Kurd kê derê kîjan parçeyê Kurdistanê em bê Kurd dikevine rewşa şer, Kurdê dînê hewl didin xwe bigihînin wana, sînoran derbas dikin. Eyn va romana jî we bûyerê şirove dike. Li aliyê Bakur hin pirsgirêk hebûn, Kurdê me aliyê Rojava jî hewl dan ku sînor derbas bikin û herine wî alî. Bi xwe karakterê Evdal pir bala min kişand ji ber ku wî dema ku yekemîn car em bêjin Osmaniyan sînor danî nîvî malbata xwe wî alî ma, nîvî malbata xwe vî alî ma. Wî hewl dida ku sînor derbas bike û here em bêjin him malbata xwe wî alî bibîne ya ku bi deh salan nedîtiye û him jî herê alîkariya wana bike. Roman destpêkê hevalekê navê xwe Heval Cemal e ku va her sê em bê her çar karakterên sereke Leyla, Mêrza, Mizgîn û Evdal datînê malê yê meriyekê xwe li Qamişlê. Tedî werkê rejîma Behs wê çaxê em bêjin desthilatdarî pir hebû nikanbûn aşkere karê xwe bikirina bi dizî û di nîvê şevan de malbateke merê xwe danî Ku herê di qaçaxçiyan bînê, qaçaxçî mebesta em bêjin muherib tên ku wana sînor derbas bikin her navlî bakirê em bêjin Kurdistanê. Em bêjin her çar heval li hêvî heval Cemal dimînin yê ku em bêjin ew ya weke mezinê wana tê qomîtan tê dimînin qaçaxçî jî azad û hejar in. Berê hevalê hev din hev din nas dikin ji ber ku pir caran sînor derbas kirine. Hêvî dimînin dimînin dem saetek du saet sê saet dare heval Cemal tê. Demê ku tê tirs dikeve hindir malbatê ji ber ku karekî bi dizî dikine. Dikeve hindir malbatê ku derî vedikin dinêrin heval Cemal e. Heval Cemal tê lê mixabin azad û hejar ne pêran e. Di dîn nû pêran e. Her çar heval matmayî dimînin û çavê hev de dinêrin. Pirs dikin ka gelo Hejar û Azad çima natine. Dibêje Hejar û Azad mixabin li ser sînor şehîd ketine. Ji ber ku qaçaxçî ne û pir hevalan derbas dikin û desthilatdarin jî em bê hewl didin ku kesê anî alîkariyê didin em bêjin şehîd bikin. Wan jî herdî şehîd ketibûn. Wek em dibînin navê romanê sînor e ji navê ku kê sînor derbas bikine hatiye. Di vir de di dawiyê de darin xwe digihînin alî bakur, Evdal merê xwe dibîne û diçin em bê alîkariya wana dikin ku em bêjin tevlî şerê wê derê dibin û alîkariya kurdên wê alî dikin. Niha armanca pirtûkê ku çi tê de xuya dibe yekîtiya kurdan, wekhevî, welatparêzî û yê herî girîng di vir de ku sînor rabe êdîna her çar parçeyê Kurdistanê bibin yek. Ka heya niha Kurd nebûne yek. Heya niha em çar parçe ne. Ku va pirtûka yanî ez em bêjin her kesî re dibêjim ku vê pirtûkê bixwînin yanî pir mebest û pir sûd jî cî hene. Di dawiyê de Ew heval derbasî alî bakur dibin û wek em dibînin ku Kurd xwe digihînin hevdi, di kîjan rewşê de be, di Kurd de be xwe digihînin hevdi û alîkariyê didin hevdi. Sûda ku min ji vê pirtûkê girtî ku gerek her tim Kurd bangî hev dikin weke gotineke em bêjin navdar jê dibê eger em nebin yek em ê herin yek bi yek.